Belê niha em li taxa Miftîn in li bajarê Hesekê metirsî heyî ku rêxistina DAIŞ'ê derbasî bajar bibe bi taybet piştî ku vê rêxistinê navenda elektrîkê li başûrî bajêr kontrol kiriye. Derbarê vê yekê jî niha siyasetmedar Îsmaîl Reşîd bi min re ye. Belê dem baş. Dem baş. Ez dixwazim ji te bipirsim destpêkê tu vê êrîşa DAIŞ li ser bajarê Hesekê tu çilo dixwîni? Bi rastî ev demekê rewşa bajarê Hesekê rewşek di rewşa xerab derbas dibe û metirsîn heye û ziyatir dibe di xasa di dema anha de gi 3-4 kîlometr DAIŞ û komê tendrew li bajarê başûrê bajarê Hesekê ye. Tev ku DAIŞ derbas be derbas nebe bi rastî ev îro tirs gelkê heye lê ev girêdayî bi ecindatnê gelek in û yek ji wan bibêje rejîmê. Lê em wek miletê Kurd em vê Vê namê em fehm dikin û em ji em dibînin bercewendiyê ê esasî ku ev bajar vala bive ji Kurda û û guhertinek demografî di bajarê Kurdî de çêbive. Di nerîna te de ta çi radeyê metirsî heye ku rêxistina DAIŞ'ê derbasî Hesekê bibe? Bi rastî wek me got tirs heye lê wek me got em miletê Kurd em xwedî doz in û em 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 dibêjin Ev wê vala bive, xeyeta wan bajar vala bive, lê wek her kurdekî îro ro di bajarê Hesekê dimayî bi rastî ew jî wek projeyekê hebûnê yê û em em hêvî ne wek dibêje ge kurdê me li ji derve û çi saz bin, çi rêxistinê siyasî bin, çi civakê sivîl bin, em bankekê ji wan diçin bi erkê xwe yê netewî rabin hemberî kurdê Hesekê îro ro kurdê Hesekê tev rewş gelkî xerab e û û aborî û civakî lê wek dibêje îro Berxwedaneke baş dike û îmaney bi roja azadiyê heye. Belê zor spas. Beşekî mezin ji Kurdên bajarê Hesekê koçber dibin û ji bo em vê rewşê bişopînin niha endamê Komîta Kar û Bar ya Taxa Miftî Mamoste Mihemed Seîd bi me re ye. Belê roj baş. Roj baş. Ez destpêkê dixwazim ji te bipirsim asta koçber koçberiya Kurdan ji bajarê Hesekê giyayî çiqasî? Ê wellahî alem bi rastî gelekî do heta saet di do nîvê bi şevê siyê bi şevê koçber dibûn. Me hinin sekinandin me çi meseleyê hûn çima koçber dibin? Dibêjin ku nû DAIŞ hatiye wek dibêje giyayî meşarifê Hesekê û ji vê tirsa hanê bi rastî alem koçber dibin. Tevî ku niha şer rawestiyayî lê îro jî hîna xelk koçber dibûn. Çima? Ê xelk tirsek heye dibêjin ge ino mumkin e rejîm bajêr bispêre DAIŞ û milet ji DAIŞ bi rastî gelekî tirsiyayî. Belê zor spas. Belê wek wek ku hat xuyanêkirin ku metirsî li ser bajarê Hesekê heye ku rêxistina DAIŞ derbasî wê bibe û ji ber vê yekê asta koçberiya Kurdan ji bajarê Hesekê gelekî zêde bûye.